Serokkahînê me yê herî mezin, ji bo ku bi Xwedê re têkilî û hevpariya me hebe divê ku em di rêya Kurê wî Îsa re nizîkî wî bibin. Nivîskarê Îbranî vê nivîsê bi giranî ji cihûyên ku bawermend bûn li negihîştibûn re dinivîse û ew di nameyê de behsa vê yekê dike. Lê belkî dema ku wî dinivîsand ew li kesên mîna Nîqodemus difikirî, yê ku bi şev hat ba Îsa û jê re got, Em dizanin ku tu ji Xwedê dema mamoste hat, ji ber ku tu kes nikare van nîşanên ku te dikê bike. Ger Xwedê nebûyî re be, Îsa fikirî û niyetên dilê Nîqodemus dizanîbû. Wî bersîva wî da û jê re got, Divê tu ji nû ve ji dayik bibe. Pêdivî ye ku tu Îsa ji bo jiyana xwe wekî xilaskarek kesane nas bike û tu hewceyî sinetkirina dil e. Nivîskarê Îbranî Cihû, Cihû bû û wî gelek kesên mîna Nîqodemus nas dikirin. Lewra jî ew ê Îsa bi awayekî pir taybet wekî serokahînekî mezin bo wana bide naskirin. Ew dibêje, ji ayeta 14, ji beşa çar ya nameya ji Îbraniya re dest pê dike. Serokahînekî me yê mezin heye ku di ezmanan re derbas bûye, Îsayê Kurê Xwedê. Werin em li ser erêkirinê bisekinin û ew ji wan dixwaze ku ew bi baweriya xwe bi Îsa Mesîh ve girêdayî bin. Her çendî ku ew negihîştibin jî û hêj tevayî perwerdê fêm nekiribin jî, ji ber ku serokahînikî me tune ye ku nikaribe bi zeîfiyên me re dilşewat bike, Ew di her tiştî de wek hatiye ceribandin û ew bêgunehî ev tişt me dibe ku dema Îsa dest bi xizmeta xwe li ser rûyê erdê kir. Gava ku ew çû çolê û dua kir û roj girt û Îblîs hat cem wî ji bo wî wî biceribîne. Û bingeha ceribandinê jî sultan bû ku ew keviran dike nan, an jî ew hemî padşehiya dinyayê dide wî û helbet şeytan dixwest ku Îsa bixapîne, ji ber ku ew ne xwediyê vê hêzê ye, lê Îsa ew ku li ser hemî padşehiyên dinyayê desthilatdar e. Û serbilindî, dema ku jê hat xwestin ku xwe ji avahiyê bavêje, ji ber ku wî li ser emir wî li ser te emir da milikiyatên xwe, Îsa mîna me di her tiştî de bê guneh hat ceribandin. Ev yek dihêle ku ew bikaribe bibe serokahînê me. Em berdewam dikin Werin em bi bawerî nêzîkî textê keremê bibin da ku em rehmê bistînin û keremê ji bo alîkariyê di dema xwe de bibînin. Bi gotineke din, nivîskarê Îbranî ji wan re dibêje ku hûn bawermendên nû an negihîştîne. Divê hûn zanibin ku hûn ê nikaribin bi tenê serê xwe jiyana xiristiyaniyê bijîn. Ji ber vê yekê Îsa Mesîh bû serok kahînê me yê herî mezin. Ew di her tiştî de mîna me bêguneh hat ceribandin û bi wî em dikarin rasterast bikevin ber Xwedê. Pawlos ev fikir di nameya Tîmotêya de şîrove kir û got, Ji ber ku ev yek li ber xilaskarê me Xwedayê ku dixwaze hemû mirov xilas bibin û bigihîjin zanîna rastiyê baş û meqbûl e. Çimkî yek Xweda heye û di navbera Xwedê û mirovan de yek navbeynek heye, mirov Îsa Mesîh, yê ku jiyana xwe ji bo me hemûyan berdêl daye, şahidiya di demên xwe yên taybet de. Pawlos li vir dibêje ku Îsa Mesîh serokahînê herî mezin e ji bo yên nebawermendan heye ku gava ku ew baweriya xwe bi Îsa Mesîh qebûl bikin, wan li ber Xwedê temsîl bike, lê ew ji bo me hemî bawermendin jî heye, da ku em karibin têkevin ber wî. Ew dikare her tiştê ku em tê re derbas dibin fêm bike. Ji ber vê yekê ew dibêje em ê çawa bikevin textê keremê, bi bawerî, ne bi quretî an jî lê bi bawerî, ne tirs, em ê kerem û merhemetê ji bo alîkariyê di dema xwe de bibînin û ji bo bawermendan bi taybet cihûyên negihêştî ew ji wan re dibêje ku gava em baweriya bi Xudan Îsa qebûl dikin, Îsa ne tenê navbeynkar û şefaetkar e, lê kerema lê kerem û dilovaniyê jî di dema xwe de didê me. Pawlos di jiyana xwe ya kesane de mînakek vê prensîbê ye. Di laşê wî de strî hebû û em tam xwezaya wê nizanin ka ew derûnî an psîkolojîk an fîzîkî bû. Wî ji me re got, Kerema min têra te dike, hêza min di zayîfbûnê de temam dibe. Serokahînê me ji bo me hemûyan heye û dema ku em lêkolînê di Îbraniyan de temam bikin, em ê bibînin ku nifîskar ravekirina serokahîn û karê wî ji bo me berfereh dike. Werin em pirsek ji bo refleks û sepandinê bikin, Rêyên bi bandor ên ku em bi wan re ne dikarin bi mirovên ku bi îmkana gihêştina Xwedê bawer dikin bi navbeynkarên ji bilî Xwedan Îsa re têkilî deynin çi ne? Di serî de bila em têgiha îtîraf û duakirinê fam bikin. Ev tişta ku bo me hemûyan ve girêdayî ye û ya ku em li ser diaqûb de dixwazin ev e, Xeletiyên xwe ji hev re îtîraf bikin û ji bo hev dua bikin, bona hûn şîfayê bibînin, lavaya kesê rast di kirina xwe de zehf bi çalak e. Yaqûb li vir dibêje ku îtîrafa pir girîng e û wekî derman kar dike, lê ew ne riya lêborînê ye. Mixabin mirov hene ku bawer dikin ku divê ew jî yek din re wek kahînek an kesek xwedî desthilatdar îtîraf bikin da ku karibin bexşandinê bistînin. Lê tenê kesek heye ku dikare me bibexşîne ew jî Îsa Mesîh e. Çimkî wî xwîna xwe ji bo me rijand û divê em fêm bikin ku em sûcên xwe ji hev re îtîraf bikin da ku em hevdu re dua bikin. Ji ber ku em ê nizanibin ji hevdu re dua bikin, ger em nizanibin em bi çi zehmetiyan re rû bi rû ne. Û Xwedê dixwaze ku em vê yekê bikin. Lê tenê yek dikare gunehên me bibexşîne, ew jî Îsa Mesîh e. Di derbarê bersîva vê pirsê de mirovên ku bi îhtîmala gihêştina Xwedê bi navbeynkarên ji bilî Xudan Îsa bawer dikin, pêdiviya wan bi hîndariyek nivîskî zelal heye. Û nivîskarê Îbranî li vir hewl dide ku vê yekê bike, lê ba me gelek Cih di Încîlê de hene ku vê têgehê me hîn dikin, lê di nimêjê de jî pêdivî bi nimûneyên rast heye ku bibin nimûne û şandiyên di dêra destpêkê de ku mamosteyên pîşin bûn, di vê demê de xwe spartin peyva Xwedê û dua kirin. Û ev hemû tişt ji bo cihûyên ku bawer kiribûn, ji ber ku nizanibûn dua bikin, bi tevahî ev serpêhatiyên nû bûn û ji ber vê yekê şagirtan jî jê pirsîn û jê re gotin, Ya Xudan, me hînî dua bike. Û wan fêm nekiribûn ku têkiliya wan bi Xwedê re heye, ji ber ku Ew fêr bibin bi rêya kahînan bikevin hundir. Lê Îsa hat, şandiyan fêmî wan kir ku ew dikarin bikevin ber Xudan. Û ev yek di jiyana bawermendên piştî wê de eşkere bû. Ji ber ku pirtûk dibêje ku ew di hînkirina şandiyan de hevaltiyê û şikandina nan û duayan de bi îsrar bûn. Ev hemî ji bo cihûyan ceribandinên nû bûn. Hemî cihûyên ku li Orşelîmê amade bûn, dîtin ku koma bawermendan dua dikin û bi saya Serokahînê me Îsa Mesîh bi bawerî diçin ber Xudan. Bila em careke din vê prensîbê binirxînin ji bo ku bi Xwedê re têkilî û hevpariya me hebe. Girîng e em bi Kurê wî Îsa Mesîh nizîkî wî bibin.